Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Wek hûn hemû jî dizanin armanca kombûna me ya niha em kombûne me xwestiye vê bi meşekê şehmizar bikîn operasyonên ku li ser Başûrê Kurdistanê bi rêyên Xakurkê bi rêyên çiyayên Kurdistanê armanc dagirkeriya Başûrê Kurdistanê ye. Weke ciwanên Mexmûr, weke jinên ciwanên Mexmûr bi pêşengtiya wan de me xwest em bi meşekê meşaleyî vê operasyon, vê dagirkeriya li ser gelê Başûr bi taybet li ser gerîlayên HPG'ê şehmizar bikîn. Wek hûn ji hemû jî dizanin bi salan e ev dagirkerî bi taybet dixwaze di Başûr de, di Rojava de û di Bakurê Kurdistanê de gelê Kurd tune bike. Armanca sereke ya vê dagirkeriyê ew e ku êdî gelê Kurd bê ku bi zimanê xwe baxivin, bê ku bi zimanê xwe, bi nasnameya xwe jiyan bikin, dixwaze bi hemû rêyên taybet çi bi awayê hewayî, çi di aliyê êrişên pîskolojî, çi di aliyê êrişên bi reşahî dixwazin gelê Kurd tune bikin. Em weke gelê Mexmûrê dibêjîn bila dewleta Tirk ya faşîst bizane ku tu rêyên wisa, tu êrişên wisa çi bi tund ordiya xwe bêne nikare gelê Kurd ji vê doza wê, ji vê xwestekên ku yên rewa yên ku gelê Kurd dixwaze li ser xakek azad bê ku faşîst bikeve nava xaka wê de, bê ku zordestiya ti kesê jiyan bike. Li ser vê armancê em weke gelê Kurd li ser vê esasê em nikarîn em ê dibêjîn çi dibe bila be em de ji vê soz û doza xwe yoka destpêkê me dayî şehîdên xwe dev jê naberdîn. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo!